Bi hatina werzê çinîna genim re û ji bo rêgiriya li ber rûdana rewşên şewata zeviyan, Komîteya Bersivdana Lezgîn bi hevkariya cotkarên Reqqa planeke awarte danî û navendên çavdêriyê û tîmên destwerdana lezgîn li herêmên cuda belav kirin. Komîteyê xalên çavdêriyê li herêmên çandiniyê û gundewaran mîna Hezîme li gundewarê Bakur, Kerame li gundewarê Rojhilat û Selhebiyê li gundewarê Rojava û Kesrat û Ekêrş li gundewarê Başûrê Reqa çar xal danîne û tê de amûrên agirkujiyê jî hatine bicih anîn. Xalên destnîşankirî 24 demjimêran çavdêriya zeviyan dikin da ku rê li ber belavbûna şewatê bigirin û tevgerên biguman rawestînin. Weke tîma bersivdana lezgîn, amadekariyên me yên sala 2025 an ji bo mewsima çandiniyê hene. Ji wan amadekariyan belavkirina navendan li gundan, gundewarên Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Reqayê. Navenda Karamê sabit e û em ê navendekê li Hewaz jî amade bikin. Navenda Hezîma li gundewarê Bakur jî sabît e û em ê navendekê li gundê Hilwa Ebed amade bikin. Navenda Selhebiyê li gundewarê Rojavayê Reqayê ye û du navend jî li gundewarê Başûr hene ku yek ji wan li Kesrat û ya din jî li gundê Ekêrşê ye. Ji bo têkiliyê her kes dikare bi riya numareyên navendê ku li ser medyaya civakî hatiye belavkirin têkiliyê li gel me bike. Em weke navenda bajêr em karê navendên gundan destnîşan dikin û di van rojan de jî em ê numareyên nû jî belav bikin da ku xelk karibin têkiliyê li gel nêztirîn navend bikin. مشان يكون اقرب الاتصال اقرب مفرزه موجوده للحريق.